Dîmenên pir xweş li pişta min e wekî tê zanîn li paşiya min e masiyên Wanê. Em ê niha vê xeberê bînin ser ekranê. Lê belê Daro Kurdî peyamek şandiye ez wêna dixwazim bixwînim. Çawa yî baş î kekê Mihemed? Birakê delal ez gelekî baş im min digot gelo çima peyam nayên? Mane ê ku şeva xwe borandin ji bo şeva Leyletul Qedrê hene hîna ji xewê şiyar nebûne em elaqê xwe ji wan naynin piçikekî jî em dengê xwe bibirin ji bo ku ji me aciz nabin îca ji me gelekî diqerin silavê min ji te re hene her sibe digel mirîşka dayika min min radike gotiye bira mirîşk şeveqê radibin bernameya me saet heşt û nîva dest pê dike saet heşt û nîva divê êdî me roj nav ciya rabe erê îro remezan e lê belê sibe diz be ku tu ranebe Bi rastî jî ez ê li herska te kevim, wisa çênabe. Xwedê alîkarê te bi gotiye xwarziyê min ez sûretê wî ji te re dişînim. Lê belê xorteke pir ciwan eger hevalê me bînin ser ekranê em hevdû re bibînin. Navê vî xortê delal jî Hikmet e gulek jî di destî wî de ye nizanim ji bo me ew gul hazir kiriye em gelekî spas dikin Hikmet Xwedê emrê te dirêj bike. Hamdullah Mardînî Dûrmaz. Merheba kekê Mihemed silava silavên dayika min ji te re heye. Ez ji kirikanê te dişopînim em ji Dêrika Çiyayê Mazînê silav dikim. Te Dêrika Çiyayê Mazî dîtiye birakê delal. Te ji kirikanê jî te me temaşe kiriye lê belê li paş me hevalê me dîmenên masiyên Wanê hanî ser ekranê haye te ji wê derê heye. Masiyên Wanê ji bo ku li Wanê ne ez bawer dikim qedr û qîmeta wê nayê zanîn. Lê belê qeymeqamtî pir dişixule ji bo ku li ber sûlava Muradiyeyê însan karibin hem xweşikayiyên Wanê bibînin hem jî van koça masiyên Wanê temaşe bikin Niha tiştekî pir taybet ji bo wan hatiye hazirkirin, ez ê jî digel te bibînim. Masiyên Wanê her sal di dema hêkberdanê de berê xwe didin ava şêrîn. Di vê koça ber bi aliyê berevacî ve dîmenên rengîn û xweşik derdikevin holê. Gelek welatî ji bo temaşekirina masiyên Wanê tên navçeya Muradiyeyê. Qeymeqamtiya Muradiyeyê ji bo kesên ku dixwazin koça van masiyan temaşe bikin, li ser pira Bendîmahiyê ji vagonan kafeyekê çêdike. Burada insanlar kahvelerini. Li vir welatî wê ji aliyekî ve çaya xwe, qehwa xwe û saleba xwe vexwin, ji aliyê din ve jî wê koça masiyan temaşe bikin. Her wiha wê di nav rûpelên dîrokê de gerekê bikin. Bir taraftan da geçmişe, tarihe yolculuk yapmış olacaklar. Li ser pirê vagonek 200 salî hat çêkirin. Nava vagonê weke kafeyekê tê çêkirin. Ji bo reng û dîtbariyê xweşik li kêleka vagonê lokomotîf û qazanek dukel jî hat bicihkirin. Ev kafe di rojên pêş me de wê têkeve xizmetê.